nekir were erdê, xwest me bi Xwedê re li hevdu wîne. Pirik hene ser Încîlê nizanin, ew ser şûrê Xwedê nizanin. Ew nabîsin, ew naxwazin bibîsin. Xêr e, li ena tê de çi heye ez îtîraf kim. Ew ez werim bibim erê ez şaş im. Timî em di mujtemaetê xwe de elimî ne em loma ji xêrî xwe bikin. Wê îştê eheba min xwest anokî hir û çor nûa şe'b ew fîet li Serî Koniyê, li Efrînê, li Gurê Spî ew Til Abyadê ew li vi derê bes ê pir ê çûne çor nûa hene. Ez nizanim tu ji kîjan nûê ye û ez nizanim û ez nehatime teyîda nekim. Ez hatime em dibên şûrê Xwedê Încîl dibê çi em bitebqînin. Qonderî em kanin. Û vê tişta di malê me giya de dibê. Vê çor niqtena ew vê çor fîetna di mala giya de hene. Yanê wîn çor birokin yek heye serdilkê dêkê ye, yek heye serdilkê bavkê ye. Ne? Yek heye timî di ortê de dixe. Yek jî heye fersencî ye, îstiqlalî ye. Di mala giya de êva hene, ne? Qîzik bin, lawik bin. Fe vê çor nû'na di mala giya de heye ê qiçkê xwe pir. Ê qiçkê xwe yek yek vê sîfatna di giya de heye. Tu xêr me dinirê ne? Okey. Fe tiştî me diye di hindir hepsê de ew dervayî hepsê de Min ono gul dehro dino. Adetê me eme yanî ege ez çîm dehro em muhawele dikim ino qon derî ekonim ez gul şe'b nim û êşekê şe'b. Fe ez ji xwestin di Efrîn de diîşîn û êşek dîn, êşek dîn û rehetbîn dîn. Fe wê fîyeto digo çi lê wîn li derve bîn, wîn li Ewropa û li Libnanê Wîn çîn wînê xwe we xwe xelos kir, êşekê me diye kesî nediye. Me'nî hewa yimkin rast e, hinek bi wan re şixulîn, bîn muxbircî ew bîn nizam çi û nizam bîn çi. Fe şixulîn. Elmuhim, no na ez ser û derbas nakim lano hinek we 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 li hevde gile dikin heta naka meselen sê çar tehme heye gi tehmak nedî taliyê te dikê çi a ti qesedê ye tavilê tehmê çarê fe heva mi dî fîetik fîetik çî şehbe reetbîn dî êşek dî û ji şehbe çî Dêrhofêr û ji Dêrhofêr û Tebqo çû Hesekê û Toliyê musalehe çêbî fitirî. Bes ê li hindir Efrîn ew hindir Serî Koniyê ew hindir Til Abyadê orta xilwana dinirin tê bibê dijmin in. Hevno dîsa hatin. Evo ez li wir im ho ez dibînim ez ji xwe re lê sêr dikim. Dihatên meselen ez zanim aîlokê xak û biroko ser dora girt hevdi. Merîkî min re deng kir got ke herê li hevdu hînê. Min riya min got axwî yanî eyb e we qasa dîndarê we hene û hîn ban yekî mesîhî dikin werê we li hevdu hînê ne eyb e ji we re. Dibê çi ê mesîhî heq den dikin. Hevo fîetik e. Li hevdu dinirin konin xwînê hevdu vexin. Hevno dibên wîn çete ne hevno dibên wîn ono ne. Fîetik din hebî çûy Heleb got xeyo îb'ad an şer û xenîlo. Tîşî min bi we tine. Wîn çû dikin bikin. Ser dafonî hevdu bixwin. Şolê wîn kokê hevdu înin. Û hev fîeto jî pir heye. Ono muteferrîc e. Ji xwe re sêr dike. Şolê kokê hevdu înin. Di mal de ne ho. Toliyê dibê çi? Hewna ê li hev dixin û ez ê xenayê mo bibim. Heta di nav bawermenda de vê vê şûra heye û heta di aîla de meselen dêk bavkê te dibê hew dibê şolê dêkê me heqî me ji filanî bibê û hew dibê şolê bavkî me û li toliyê jî histê me heye, xistê me heye, hew ê bêlê, hew ê bêlê ez ê bibim. Ya me qiçik li meselen ez çûyim min 20 hevo teb'an ne darûrî vê tişto li ser giyo. Meselen nemûzec hebî sê çor birokin yek dibê çi birokî din ro dibê birokê te li dervo ne okê were em bifrûşin kol jî mir were em bifrûşin xistê min û te li hewa dibê birokê te dibê çima birokê te ekê biftirin yanê. Heqî birokî xwe dixwe paşê dibê çi? Ya Reb bilo me tê me wer rehmê lo kê çi li we werê rehmê? Bes li ummetê xwe kê werê rehmê. Ummetê din milo gî ber ninga herin. Derdûrî we hene lê tune ne. Ê bibê xwesko niyod me nekiriba hepsê û vê we'zano gî nehatin û sêrin. Fîetek din heye li Ewropa diîşe û hev fîeto jî ne piştê we digirim wanê Ewropayê hîna ku bibe êl Şerqî Ferêt ew êl Efrîn ko ko çêle em didûşin ko pero yalla bişînin mehê se dolorî mehê 200 dolor tu ji ku didebrînê elmuhim em pit pit kin hewno dixwin vedixin û negî dîsa ez dibêm negî pirik ji wan De dibe qiçkê me li derve ne dişixulin. Bi kûn di fiqêre di zibalê de, di di gemarê de, di sibeh heta îvarê yekcar o dişixulo. Derê mektebê û derê şixulkî û derê şixulî reş û toliyê î Heleb jî ning ser hev re çekirî ew Efrîn ew e yala bidûşin. Paşê dibe xêr bi me ana dibe. Me çi kirî? Ayetek heye ew nîv ayet heye pir çetin e were tabqandin. Mesîh Mesîh bi me re got Încîlê de got wekonî vê vê ayeto nukî ayetek çûçik e Ehebballah min kul fikrek we qelbek em ê noka werin ser Ehebballah bes em werin ser Eheb qerîbek kema tuhib nefsek. Eheb qerîbek kema tuhib nefsek di vê zerfî de heta 20 salo li Kobanê, li Efrîn, li Qamişlê, Serî Kaniyê ino ejme ji giya pirs ke înan ke dilî min sipî ye. Giya anokî miletî kurmanc fehes ke gî dibên dilî min jê paktir tune ye qesîs wekî din ez çûk im min çi kirî ez nizanim. Tu du deqa vê re rû dinê hevatî çi? Noko te got dilî min sipî ye. Heva jî li vir e. Bi kûn kînek kevin vê re ye. Hev jî hatî. Yanê eşxasin heve min bîstin got yanî ew ecîb mam û museqef bîn. Digot lê hevno werin got Xwedê ji wan re av ke em wana av nakin. Got Xwedê ji wan re av ke em wana av nakin. Û di vê orteyekî de bi Kurdistanê den ke meselen didiya min mesxere kir hin ku li ser çend bizina girtibî hev de. Min got naka we her di kokê Kurdistanê ji me re çêkira. Got erê. Min got xêr çi li te gile kir? Îştê bizina we girt hev de. Îştê Kurdistanê wînê kokê me wînin. Didiya kê Kurdistanê ji me re çêkin ser bizina girtin hev de û hev de kirin hepsê. Rind e ketim hepsê min vê tişt nadîn, min nizanîn hevnogê. Ortax silsilok ecer çêbê. Silsilok ortax çend her çend sal ez difikirim ez herim corkê hepso ziyaret kim ez sekim çi heye. Mewduê de ecer. Mewduê de ecer ino şûrê ehibbu ba'dakum ba'd tune ne di molo do, ne li cîrano, ne li gundo, ne li horetê. Yek li yekî mura gî kemî re vekirine. Tu çû bilivê, tu ono bike, ê bibê a qundira ecer kiriye. Kemîrat re kivandine. Gî li hev disekinîne. Heqid, xêlbîn, reşbîn, di mola de birok li birêk sekiniye, xok li xokê sekiniye. Heqdik çêbûye, xêr e, xêr e hevno dîsa hatin. Paşê ê bibe yek heye xultîkek hebî corkê. Yarim Xwedê em li Kanada nedon, em li Amerîka çû em nava nedodon. Hele berî giya em ji hevde hez kin wê çaxnî tê Amerîka û Kanada yûnê cem xwe. Wê îştê ez kê çend ayeto ji we re bixwînim. Wanê ê yekê me got fîetik heye lêxistbûn, xêlibûn, kes li dûr wana nema. Êşek dîn Dilî wan tije heq de. Ê din şehbe eyşîn timî ino em biftilin em zonin çû heqî xwe bibin, întîqam. Yanî her qiçiko xwendin nexwendin, neketin mektebo, bes bi sîlahê fikirîn, noko difikirin bes em bi wir gînin em zonin em çi dikin. Ê siyê ji xwe re li dero dinere. Ê çorê jî wana istiqlal dikin. Me got çor nû. Heye. Di Încîlê Mette de Încîlê Mette 23 yo 22 de. 22 de. Mesîh dibê dibê ji Xwedayê xwe hez ke 22 37 أحب الله من كل فكرك أحب الرب إلهك بكل قلبك ونفسك وكل فكرك هذه الوصية العظمى الأولى الثانية مثلها أحب قريبك كنفسك بهاتان الوصيتان تتعلق الشريعة وكتب الأنبياء. Hinek hene ey xwe şerîetê ditabqînim, ey xwe nizom çi dikim, ey xwe wî zonin yek li yekî sekiniyê çû li hevde bidin. Yanê qusîrê ji av kin taban ez nikarim hukum kim. Yanê meselen mîsal li gundekî ji gundo ji xwe re yanî bi min re gotin meselen gund Yêzdî ye çûyîn tê de comî girtin. Gund Yêzdî ye kes tê de tune ye. Fem muxtarî wê gundî ji vê aîlê pere dixwaze. Dibê xêr e dibê me hewş ji te re girt. Xwedanî hewşê dibê me bi we re nego ji me re bigirin. Min robî zêde kir, min got xeya bi wî re bibe wî mixtê re, vê re bibe hewşê wekî berê bike. Kê hewşê wekî berê bike kê 7000 dolar jê bixwaze. Heva navî xwe nas be. Weyî ereb naxwaze o bes weyî kirmanc çi kir berîkê xwe. Çi fêde dî. Lilesef eşxasin hene di sulta de ne naka istiglal dikin vê tiştî. Bes vê re bibe her ser hezkirinê de henke wina li bin çadira de li gunda dera ser hezkirinê de dike ser tişta ser mebadê û qiyema de dike bes hewa ne eleqê xwe bi mebadê û ne qiyema heye. Kanibe mîvana bigire ê bigire. Wê ji te hebe kitabê pê û ser çi zend dike kitabê pêxember û şerîet ana dibe û nizam çi ana dibe. Dîndarin hene bi kon lo qiçkê xwe dêşînin, lo kilfetî xwe dêşînin, lo nizam çi. Carke yekî yek jinê xwe mir ê yekî didibîn. Bi tirk teban. Ê mezin kê jê xelos bê. Lo got tu xêr didê girî. Gûyîna jinik mir. Ê got ê mezin bi bişxor. No tê bibê bizineke didin hev de. Bi nik tê hewl didin. Bes bi xwe hevde birîn dikin. Hevde dêşînin. Li esef ya heba. Di Încîlê me Murqos do dew didu. Murqos dew dide. Ano kî çend ayet in di Încîlê de ez dixwazim ano şîfe di mantîqê de çêbibe, tehrîr çêbibe. Dew dide 31. Dîsa Mesîh dibe ها أولى الوصايا جميعها هي اسمع يا إسرائيل الرب إله أو الرب إلهنا رب واحد أحب ربك فأحب الرب إلهك بكل قلبك وكل نفسك وكل فكرك وكل قوتك هذه هي الوصية الأولى ملا علاقتها بخدير ورنبه والثانية مثلها هي أن تحب قريبك كنفسك. ديسو تامدك مسيح تلاميذه تامدك دبê gitkonibe vê wasiyê bike. Di Lûqa do xelk pir coro meselen î heye coro ve dixe dibe coro ve mexe î heye nizam dibe çi me Mesîh bi me re dibe çi di Încîlê Lûqa do 6 بمثل ما تريدون أن يعاملوكم الناس عاملوهم أنتم أيضا. 6 31 وەک tu dixwazê xelk bi te re bide bistînê tu jî we bike. Ge ez şexsekî îhtîram nakim timî ez tirqê xwe pê dikim tilqaiyen hew şexsa milku bibîne kê tirqê xwe bi min bike. Ew kê min çûçik bike. Wê îştê ez çû bi xelkê re didim distîna. Kîjan esasa min çêkirî Mesîh dibe wek tu dixwazê xelk bi te bike yanê meselen tê bîrê min ji mêj ji mêj vê heqdo vê kerahiyo em çûçik bûn hevnonokîne û hevnonokîne ehzab û milet ji hevde parçe kir. Te diçî Îd Nêrûzê heq remî te sê didîn. Yek çûçik, yek wesat, yek çûçik. Tê bibê çêlik kirine. Û hew dibe em berî wan in, hew dibe em berî wan in, hew dibe em berî wan in. Te yê bidiya û di orteyê qiçkê çûçik de, di wê fikra de hevno ne pak in, hevno nizam çi ne, hevno nizam çi ne û te didî em mezin bîn di seqafetkê em hevdî îda nekin. Em mezin bîn em ji hevde hez nekin. Em mezin bîn ber me elimandin ino maneya em vê ayetê. Wey îşte gotin Încîl muherref e, Încîl ne doxrî ye. Încîlê mexwînin. Leeno ayetik çûçik e, wek tu dixwazê xelk bi te re bidê bistînê tu jî we bike. Em dibên xêr qiçkê me edebsiz e. Yanî tê bîrê me mesela ew noko tu qiçkê xwe tu şûra vê re bikê, tu şûra li ya xwe bimînê, tu mezin bibê kê wê li ya xwe te bibînê. Ew wê qiçko. Pir cara heye tu pûkirinê ber qiçkê xwe dielmînê berî giyokê pûkê te. Mesela koliko xaseten hi hi her cem emû pûke ser. Poşê xelos dike ê kê pere gerek e. Emû herim pûkim cidû i hi her pûke cidû ê pûkê cidû. Poşê xêr vê qiçka edebsiz e lano te çi ber elimûn. Em çû bi qiçkê xwe re didin distînin û em ber wana dielmînin hewna kê bi me re we bikin. Wê ji te hebe kitavê pêrûz wadih e, Încîl wadih e. Hiro di mujtemeyî me de Efrîn û Kobanê û Qamişlê, Serî Kaniyê nexweşîk heye nikanin ji hev dir av kin. Yanî eşxasin hebîn tê bîrê me heno yanî ez nizanim av av tixeyel ke eşxas hene disêfrîn ew ge kes ba to em diçûn ser rêkê Yanî me nizanî em diçûn meselan halet wefat çêbibo di gunda ew de em diçûn ser rêkê ino belkî em avê pê din hinko ew tişkî pê dinê. Paşê bi te re bên çi? Hi, gêj û ji xwe re bi te dikenin. Bes ez dikim leno ez ji wan hez dikim. Ne leno tiştek ke ji me re were der. Wê ji te ya hebe kitavê pêrûz dibê tu çû dixwazê xelk bi te re bidê bistînê. Wê ez û tu vo ke bawermend ke kenîse çi gerek çavê me li Mesîh bê û Mesîh di Filîpî do Rîsalê Filîpî dibê Bûlus ji me re ew didê dibê Mesîh exla nefse û dibê tu ne bi meslehetê xwe bifikirê wê îştê di sahê didiyê do لا يكون بينكم شيء بروح التحزب والافتخار الباطل بل بالتواضع ليعتبر كل واحد منكم غيره أفضل كثيرا من نفسه. Wê îştê Mesîh li ezman hêşt û do kes ser erdê manê min û te vo xelos kê. Manê min û te vo bixeyrînê. Dibê bi xwe nefkirî, Mesîh bi xwe nefkirî. Wê îştê eşxaso pirs ke tu xêr ji Mesîh xêlî ye? Nizanê xêr ji Mesîh xêlî ye. Lano mebadeyê Mesîh, Mesîh bi xwe nefkirî, bi min û te fikirî. Û ne bes we, dibê tu ne bi meslehetê xwe xas bifikirê, lê tu bi ê din bifikirê, bil-axerîn, Felyekun fîkum hazel fikr ellezî huwe fil Mesîh Yesû. Yanê fikrê te werê gewrîn. Yanê werin li hev di werin, yanê werin li hev di hez kin, werin, werin em tiştkî çêk. No, we ne tê îtîzar ne, ne tê ber ningî min ewî af nakim. Lo dew çar sal in, dew pênc sal in. Berî dew pênc sal in me qîzik wano xwest ê gemarê gemar nedan me. Ê û aîle gî jê xêle dibe. Berî vê nizam çi îştê teneko gizêt ew nizam çi E yekê ono bi ken ji wer da manê cewî cedî wîn çîçkê de. Xwelê di me qusîr av kin. Tê bîrê me temo mişkile çêbîn di aîlo gîyo do ê we ji me xerobtir e bes ê me ekonim deng im bes. Mesela xwelî me çî girtin hev de nizam ser milk bî ser çi bî weyî guna me şê tu di vir û derê wî û heta kolkê me û brokî gende va got tu di vir û derbas bê ez ê nizam xolkî me çî hafê kebînê got wê de her kerê kebînê lewik lewik qewtin ji kebînê nêşt herê lewik bi xwe de berdo çî opî me ew xolî min îşî di her we sêr di her we dew pênc ro xwe veşart. Xêr e, loyîgên di qewt in, nêj têkevê kebînê. Jê xerabtir hene. Ovê nodin hevdi. Nobên bi hevdi re saet bê. Paşê dibê çi? Lo metê me wer rehmê, lo kê çil werê rehmê. Hele berî giyo li hevdi wen rehmê. Ehqad. Yanî mesela keze şexs min dî meselê berdonê ez bi qiçikê xwe re denokim, qiçik bi bavkê re denokin. Dibe ez giyo av kim ez qiçikê xwe av nakim. Yanî eyekî noz dikim hoş û şûr û xeber bi qîzê û lê û jinê ro gû ez kê çû hevno gemmor in hevno nizom çi ne qiçkê xwe dikê hev in min tovilê vê ro gû lê digot tu zewicî digot te birî te çi çîçek jê re dişondin o-o digot te birî te te çor pênc qiçik jê anîn çû bîn hevno hevno rehem mistecir bî çû bî te cem cîran anî. Edinê gî av kim û paşê jî dibên çi? Ha, bi qiçkê xwe tu derê cem vayî nosî Mesîh, vayî nosî salîb. Lo elîl fexr ez salîbî Mesîh ro kim. Elîl fexr min wî nihêştin ji mêj. Elîl fexr ez ji wê heqdê, wê xêlibînê, wê reşbînê ez ji we derketim. Ez hatêm cem yekê hez dikê. Ya wîn jî werin, wî nos kin û hez kin û bixeyrin ya wînê di çevreşiyê xwe de bimirin. Vayê qut ke bişînî ji gî re. Milo trên derê. Em elimîn trên do. Ya Rabbi Yesuع el me we rehmê. Xweska hezkirin trên dibê. Xweska selameti trên dibê. Wê işte hebek to wê pîroz wadih dibê exle nefsehu muttexi yanî timî ez hepsê de bîm û wekî din jî û berî wê jî timî min digot xeyo bes fehmî min ke hev çi til hez kirin kê bi te re got kî ji xwe re kê serê te tiji kir got beşer muhtac xelos bînê bes fehmî min ke xêr dikê doyê pir cara hevî ona bi mesîh re ev loma diçîm min digot fehmî min ke yanî te çi qerar bir tu dayê ser erdê wekî ê min maneyê di wekî min leno hez kir. Em yekcar e norin cem birokî xwe, em norin telefînê nokin, em norin nopirsin xêr e, paşê em tên em den dikin. Wê îştê Mesîh do ke ser erdê, exle nefsehu muttexizan suret ebd. Çiqaso gerek me ye heta em konibin vê ayetê biîşin. Çiqaso tetbîq emelî gerek me ye. Di Yuhenna do û eva yê tewrî çetin o. Rîseleyê Yuhenna ê yekê. Min qiyasek heye û min dik ma e xelos kim. Yuhenna Ishahê siyê bi me re dibe مقياس المحبة هو العمل الذي قام به المسيح إذ بذل حياته أجل إصحاح سية رسالة يوحنا ياك Sahê siyê eya dew şeş. Dibe heva miqyas e, heva nemûzec e, heva mistara ye, bi hezkirinê Mesîh ê ji me hez kirî, do ke ser erdê, bezele heyatehu li eclina, fealeyna nehnu eydan en nebzul heyatena li eclî ixwetina. Okey. Paşê temam dike, dibe di sahê dew ew nefs wê sahê eya dew heyşt, Eyuhel ewlad yecib en أن لا أن يكون محبتنا مجرد ادعاء لا يجب أن يكون محبتنا مجرد ادعاء بالكلام واللسان بل تكون محبة عملية حقا يعني نه بس دلی من رنده ای خوشگی حز دکم مثلا خوسی و بنر دیکه مجی وایه نکو نکو خیلی ببین اهرو ویدیو کی سرون چکی خیا از که سر چه دن کم خیر بیکه مانانه هەدوێم تەڕن بێ بیکە تەجێڕن. تۆ بلێ خێر بیکەمە وینۆنۆنە ئەدێم خۆسە بیکەت ماونۆنە قیزەت ماونۆن نزم چە یەک جۆرە چۆرکێ گو کێبی الفدارێ بی يمكن خێرە قچکەت ما گی بینە هۆشە هۆشەی مێرۆ گی بینە فامسز بینە کارێت جنێت خۆ رۆبی مێرڤێرۆ گو ئێ گو زۆڤێت تاژی گی بینە کارێت قیزێتە فاتۆڤلێ تێ ببێ سوک سویکە عکازە بەس کۆب تەواضع ئەم گیۆ نێزیک هەڤدە بکەن ئەم ji hevde ve nêzî bikin ne em ji hevde Qoserî li mola pîrê nizam çi û şûra vîdeo hene meqta û teswîr dikin dikenin ji wana yê nik tê de pîrê tu bimre yanî ez çûm molno min dibîst çû mêrî mezin bi pîrê re den dike ew pîr bi tu dixijle ez dibim ez ke çi ji wan bielmim tûl emrî xwe wana hezkirin nediye wana hezkirin nedî ne ji xudanê xwe ne ne ji hevde zewicandin yanî tê bîrê min şeb bikbîlo. Me vê re deng kir lo got birê niyot got. Got qene bike te hez kir te bir. Got ê min opî min bi destî qîs kike onî got yala sibo dewate. Min got noka divê esrî de got erê noka. Got onî ji min re gotî xelos heva tikê huskut bê. Û em dibînin di mujtemaata de îcbar, îcbar, dexet, heqet, xelos me yanî ne tên pişê şûrê Xwedê û xofa hez nakin. Wê jî tê em dibînin kitabê pêroz ji me re hewl dide dibê ser mila hezkirinê me emelî bê, mila hezkirinê me paşê dibê çi heger îndezin neteekked enne تصرفنا بحسب الحق تطمئن نفوسنا في حضرة الرب ولو لامتنا قلوبنا فإن الله أعظم من قلوبنا. Paşê dîsa carek din, dîsa miqyasek din ji me re hewl dide ki teherê nefs wê îshahê ayetê de heye. Îzen هذا هو المقياس تمييز ما بين أولاد الله وأولاد إبليس من لا يمارس الصلاح یانێ ئی دوغرە نۆمەشێ ئی دبینێ معنێ مەسلحەتێ خۆ وەلا معنێ چەتنێ فلۆنی ناتێ نا چقۆسۆ یەکجۆرە دبیسم مەسەلەن قەسیس ئەرێ ئەمی دارن بەس ملۆ چەتنێ فلۆنی ناتێ مساوەمێ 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 ملۆ تزۆنێ ئەم دارن بەس ملۆ دبێ هذا هو فهو ليس من الله وكذلك من لا يحب أخاه فالوصية التي سمعتموها هذه منذ البداية هي أن يحب بعضنا بعضا. وصية مقياسك هاي مقياس هاي قچكي خدای کینە و ئێش خدای ڤا نێزیک کینە و ئێ خدای نۆس ناکن کینە تێ ببینێ مقیاسک هەیە و مقیاسک دن هەیە و ئەسکێ ژوارە بێلە مش خۆرە گولێنە گل وێ شورێنە دەبێ دسحاحێ چۆرێ دۆ ئەم ش خدای حەز دکن. صحاحێ چۆرێ ئەیە دەو نەهەم. نحن نحب لأن الله أحبنا فإن كان فإن قال أحد أنا أحب الله ولكنه يبغض أخا له فهو كاذب. ياما ياما أشخاص هانا إيه هارن أونو كي مثلا مثال مع احترامي عقائد وجيو يمكن دارن مزار و داره يمكن دارن ميدكن دارن لولشه دارن جوميو ايه السر الودارينا بس مثلا ادارم ازونم اوانو چو دکم مثلا هفده کشتنم انتقام ساکە دەبێت چه ئای خۆش خودای حەز دکم ئا خودای حەز دکم ئا واجبێ خۆ دکم بەس تیجایە برۆکی خۆ ئەز نۆکم وە یشتێ کتۆبێ پێروز دەبێ ولكن يبغض أخا له فهو كاذب لأنه إن كان لا يحب أخاه الذي يراه یۆنێ گبرۆکی من ئێ ئەز دبینم بە چاڤۆ ئە نکۆنم ژێ حەز کم خودی من نادیە ئە چوو ڤێرۆ دەبێ ماشتا حەز دکم جۆرێک دێن ئەسکێ عیداکەم خۆک برۆکێ تا ئێ تب چاڤۆ دبینێ تڤێرۆ دانۆکێ ب سۆلۆ دارێ ت دانۆکێ و عەلە فکرۆ ڕوژێ تێ ڕوژێ خۆ دگرێ مێ خۆ دکێ نزۆم چ دکێ بەس ئە خۆ ب کەسی ڕۆ دانۆکم گی وەکی ننگی منن ئێمە ئیشیمە ب کەسی تن ت دبیسێ ت دین دەبێ لۆ ت دبێ هەف یعنی هەف چتل انفصام شخصیه ئینۆن کە ئە شوینێ خودێ بم ئەزێ کنجێ خۆ بدڕینم معنێ کرمانجۆ ئەزێ تمی تەعزە بمەچم رندە ئەنا خودێمە. خۆک برۆکە برۆک دمرێ ناخۆش دەبێ تۆلیە بەعدی مەر شین دەێ چ بکێ پر ماریکی رندوی دۆ خۆش وی تاڤێرۆ دانا دکرد یا ابن الافعا تاڤێرۆ حۆرە نادکرد ناخۆشە و شاکر و نزم چ و هینە هەنەک ژیانە بالعکسن کی پارە ژوان ڕە بشینێ وەنۆ لالا دەکەن پۆشێ دەبێ خێر بە ماوەنۆ دەبێ وینزۆنن سێربی ئێد بارێت فەسایل دۆ دبی دگو کرمۆنج لهاڤدە ددن بخۆ بخۆ وەکی بچێ غێبین وینزۆنن رد سێربی دهاڤدە ددن جۆرکێ تێ بیرێ من ئەد ئەمن سیاسی دۆ بیم لیاکی خست یاکی گویا هۆشۆ هۆشۆ لیاکی خست نا کرمۆنج بی هەوا عەرەب گو دۆ بۆنجا ڤێرۆیە و تە حەلۆقە چیشی تا پێ تە خێر فەسۆدیۆ لێ دەکێ ئەم دخۆزن ئەم خەلکێ بگرن مجتمع مازن بیە بەس دەنکێ مجتمع مازن بیە شورێ خودێ دویرە بەس واجباتێ خۆ تیجای خودێ دەکێ یەڵا عەجەلە ئەز مومارەسە کم شۆلێ ژ من ڕۆزی بێ خەلوس کرد کێلاک ئی برۆکی خۆرە دارێ ئەو خۆکێ خۆرە دارێ سلۆڤێ نۆدیە وێشتە حەبا کتۆبێ پێروز واضحە هەڤۆ ریسالەی یوحەنا ئێوەنەی هجومی دەکەن یوحەنا واگوو. Okey, me bê qesîs niyod weaz kir, teqrîrek din yozmîşke dike, yozmîşke jî yozmîşke. Ez û Yuhenna em ê têkevin hepsê. Got tu ji birokî xwe hez nake, sed carî bibe ez ji Xwedê hez dikim, tu virek e û Xwedî tu îbadet dike ji te xerabtir e. Leno Xwedê hezkirin e, Xwedê selometî ye, Xwedê ne hiqd e û reşbîn e û kerahiyê ye. Kitabê pêrûz wadih e ji me re dibe. Wê îştê naxwazin Încîlê bixwînin. Wê îştê naxwazin islah çêbe. Wê îştê naxwazin mila kes nete, mila em bi tenê biîşin. Bi sala derê em paşê dibên xwest ku hinek ecnebî werin vê mujtemeyî me çêkin. Mujteme çêdibe dixwe ez û te bo şûrê Xwedê zanibin. Dixwe ez û te bo şûrê Xwedê biîşin. Dixwe ez û te bo Încîlê Yuhena dibê ew Rîseleyê Yuhena dibê Tu nikonê fekeyfe yeqdir en yuhibbe Allah ellezî lem yera qet. Hâzihil wesîye caetna minel Mesîh. Men yuhibbe Allah gerek ji birokê. Men yuhibbe Allah yuhib axa. Xêr gi birokî xwe ez hez dikim, ez û birokî xwe ve em ê bi hevdu re herin mehdarî Xwedê. Û ez ê bi şobînek vê re herim. Û ez ê bi şoyî herim. Bes dixwe ez ji birokî xwe hez nakim, şolê herê kudo derê mila herê. Paşê bes Xwedê neke îşek hat sere, ez ê bikim inne lillah ve inne ileyhi raciun. Min wacibê xwe kir. Mine turab ve ile turab yaud. Min careke bi Hemûdê re mesxere kir, min got Hemûdê ge em mirin filon û filon û filon suretî min dîne wana rezîl bike. Bibe ser erdê we silov nedido niyet. Noka em mirim şîno timî suretî min dîne ez ke te çûkim. Ne mesele ez sureto dînim. Mesele men eheb Allah yuhib exe. Emîn koro bin em pê bisekinin. Elmê dikim no di vê wextê de şîfe hebe. Wino tu konibê xwe me birokê me êl me sêr dikin li vir. Ê me dibînin. Şîfe hebe wino kî kam destî xwe ber xwedî xwe rokin êl me sêr dikin. Gi xokê te ew birokî te bi solo tu vêro dane weke ew êniştî te ew meriyê te. Xeyo tu rind be tu mubadere ke. Tu ji hezrê derxe. Wino deqokê bibe gul xwino. Ya Rab min bixeyrîn ya Rab. Elmê dikim qencî şîfe çêbibe di eleqato de. Mobênê biroko li gundo. Her gundekî li Kobanê, li Qamişlê, li Efrînê, li Serîkoniyê, li Gurê Spî, Til Hosê, li Til Eronê her cîkî li Heleb ê ji hevdi êşîne, hevdi birîn bîne. Elmê dikim şîfe noko qencî di navberê biroko de çêbibe. Elmê dikim tu rihî pîroz di vê şûrê onokî bişînê ji wan re. Rihî pîroz eva şûrê te ye tu me tepkî dike. Em bi hevdi re li hevdi werin. Ziror. Were xuyon tot ber me gerî ya Reb elmê dikim miletî me tehrîr bibe. Vê heqtê çêbiye mobênê miletî di hindir Efrînê de mo û miletî li Şehba û serî koniyê şîfe çêbibe şîfe şîfe ya Reb em mê dikin şîfe rihî pêrûz tu Baronek onokî ji hezkirinê biherikînê ser dilî miletî me ê diftilê. Elmê dikim, ya Reb sebebê bardonê qiçik heqit dibin ser bavkê ew ser dêkê. Çiqaso em dibîsin ya Reb çêrûkin hene ya qiçik nikarin ji bavkê re av kin ya bavik nikarê ji qiçikê xwe re av ke. Elmê dikim şîfe noka di eleqato de. Şîfe di eleqato de. Qencî di eleqatê de. Mabênê jin û mêr ya Reb çiqasa berdan çêbî û çiqasa qiçik bîne deheyê. Em ê dikim şîfe, şîfe. Qencî ya Reb. Selometiyê te. Em konibin ji hevde hez kin. Em konibin şûrê te biîşin. Ya Reb çiqasa qiçik sêwe, qîz sêwe. Yo di bin destî bîko do, yo bin destî jinê di bofkê, yo. Di bin destî mêrî dêkê çiqaso îxtîsab, çiqaso î'tîdaat, çiqaso elmê dikim ya Rab şîfa ya Rab şîfa. Çiqaso derdûrî me hene ya Rab sêwe hene ne opik ne xolik ne xoltîk ne metik kes li wan napirsê. Elmê dikim şîfa wê qiçkino mezin dibin tije telbîn tije şevreşi tije xêlibîn tije heqî xwe bibin întîqam em mê dikin ya Rab noka ti destî xwe dînê ser her sêwîk jin ew law ew qîzik ew xortek sêwo mezin bî ya Rab em mê dikin bi novî Yesû El Mesîh ti destî xwe dînê. Em ê dikin ya Rab elaqat mabênê di mola de. Em ê dikin şîfa di elaqata de hevde av kin. Jin û mêr ningê hevde bişûn, îhtîzar kin ji hevde. Em ê dikin molê di me ya Rab şînê qêrkirin û şûrê pîs û xeber em bibînin ternîm û tesbîh û hezkirin. Ne ya Rab bes di makîna de manê me şairê me ka kilamê hezkirinê. No ya Rab mila hezkirinê me wek şûrê te dibê milo tetbîq emelî bê. Elmê dikim şîfe, qencî. Herbê êdo ketî ser milet. Ya Reb xaseten wîn çîn û em bi tenê man û vê şûrna em mê dikin şîfa ya Reb em tehrîr bibin em tehrîr bibin ji tiştî kevin. Em destî xwe rakin kî bibe ya Reb şîfa ji gundî min re şîfa ji malê min re şîfa ya Reb ji xidanê min re şîfa ya Reb em pêxembertiyê dikim em îtîraf dikin ya Reb şîfa ji birokê di min re ji xakê di min re Ya Reb wê qîznê bi zorê hatine dandin ew xesbin enîgên di ji ber dawîya ve şîfa Ya Reb em mê dikin Ya Reb gundê di me tehrîr bibin em bibînin Ya Reb gundin azadî dibin em bibînin Ya Reb gundin nema dîndarê di virek û dîndarê nesab û dîndarê perecî em bibînin eşxasin radibin heq û hezkirinê bela dikin Ya Reb heq û hezkirinê den dikin Ya Reb. Reb em mê dikin ya Rab em bibînin mujtemeek û miletek etuled umme fî yewm Naam ya Rab. Milet doxê bi hevdi ro îtîraf ke û bibe ya Rab eşoş bin. Ya Rab ona kî kam bi hevdi ro ji ber miletî xwe vo ji ber gundê xwe vo ji ber meriyê xwe vo ji ber ya Rab li min wer rehmê ez gunehkar im. Ka em dengî xwe bilind bikin. Ya Rab, li me wer rehmê. Em gunehkar in. Em îtîraf dikin em gunehkar in. Dilî me spî bike. Rihî Pîroz wek Dawûd got, Dilî kevin rake, dilkê ecer bi me de. Kobanê, Efrîn, Qamişlê, Hesekê, her cîkî. Ti bilind bibe di malê di me de. Ti vê heqdê nov opê di me xolê di me derxê. Bi novî Yesû el-Mesîh em mê dikin. Emîn. Emîn, emîn, emîn. Zanê heva dûrê min û te ye. Ez zanim hewna bi çetnê wan hat no îtîraf kin. Bes mecber te vo deng. Me îtîraf kir. Te îtîraf nekir. Wayî ti jê xêle, wayî ti jê xêle. Me çûy vê re got qusûrê me av ke em gunehkar in. Ya Reb Yesû, nemetê te, nemetê Îsa Mesîh, hezkirinê bavkê me li ezman, quwetê Rihî Pîroz bi me re bê ji niha û heta dawiya dinyayê. Emîn. Xwedê we pîroz bike.